Li Wanê Girava Axtamarê sêyemîn Festîvala Kulîlkên Behî dest pê kir. Ew girava nav Gola Wanê bi kulîlkbûna darên behî re awazên baharê digire, mêwandariya sêyemîn Festîvala Kulîlkên Behîyê kir. Ev sê sal e têm Xwedê hezkê heta ez sax mezê bême. Ku ji vê xweşiyê spehîtir û tazetir ev festîvala behî bû eslê çiçekê we lê feqet ev yanî bî wek gelenekê gelek baş e hema kî biye sebeba wê mala wî ava. Ev milet vê dê hemî carê wek Newroz a. Milet tê hevdu dibîne gel hevdu taxê vê tiştek gelek spehî taze ye ez dibînim. Em gewêrê hatine Wanê. Vade gelek xweş e. Em ber festîvalê hatîn. Bêhna gulan, bêhna hemû tiştî gelek xweş e. Hîn hemû wene vê. Em hatine festîla Gula Bihîrê. Festîval gelek xweş e. Hemû milet yê hate. Piçe qelebalixiyê hey bû hate çûnê belê gelek xweş e. Her sal wan çaxane ew kulîlkên darên behûyê ku di şîn dibin, ji bo welatî, xwezaxêz û dildarên wenekêşiyê dibe navnîşanek domdar. Ewro mizginiya biharê qutlamayê festîvalê Axtamarê ye. Em zor keyxweş în, zor xweş xweş e. Milet zorê êre, keyxweşî ye. Kulîlkê dara Wekî biheştê ye. Gelek spehî ye. Em daxwazî dikin miletê me hemû kerem kete festîvalê. Me aîla xwe înan, min kîçikê xwe înan. Keyfa me gele hat, me milet dît, ev bêhna me derkevt. Ev sal sêyemîn festîvala Axtamarê em gel aîla xwe hatine, em gelek keyfxweş in. Welatiyên ku ji gelek bajêrê dîn bo beşdariyê Mihrîcanê bibin, têne girava Axtamarê ji aliyekê Çiyayê Artosê yê bi berfê, ji aliyê din jî şînahiya Gola Wanê û darên bi bîhanê yên ku şîn dibin keyfa wan tê. Wekû hemû salan dîsa gelek welatî hatine wê derê keyf kir Ew dîmenên xweş dîtin. Senar Salih, Girava Axtemarê, Wan.